Ez Sileyman Umer Mişextî Guherzî me. Binemala me dibêjine binemala Emer. Guherz pêk hatiye li 11 binemala. 11 binemalê li Guherzê. Ev gunde wekî mêjû vi gundê taban ez çêm bêjim heta enfal gehiştiye hingî em mezaniye yê xirabî. Te'dayê li vi gunde hatiye kirin bi rexê Eşaîrê dewrûberê wan çi bigire li Zêbariya, li Herkiya, yanî ev hêz eşîretê dewrûberê wan wekî ku hîn hemû dizanin Kurdistanê hema ew eşîreta bi quwet yê çûyî te'dayê li xelkê dî yê feqîrê yê kirî yê vê mantiqê. Gelek bîra min nayêt bes wekî tê te vegêran talanê di gundê jî yê hatiye birin yanî bi rexê van eşîretê dewrûbera ve yê hatiye talankirin paz û heywan û tiştê wan yê dibirî. Bi rastî nisbet min wekû qonaxa biçikatî min dest pê kirî. Bi tekîd em ê di mezin bî nav vê menteqê de. Ev menteqe jî hemû gava şeq û şiq tê de çêbîne, şer tê de çêbîne di vê menteqê de. Li ber hindê jî her li dabeşbîna Kurdistanê û çêbîna dewleta Iraqê li sala 1920 ê miletê Kurd her yê mutehid bûye û her livlivîn û şoreşê hebî zidê hikmê tatê li Iraqê. Çi cara neviyaye qeziya Kurdî wergirin wekû qeziye ku helekê bû bîne ve û pirêkê aştiyane ev qeziye bête îlaçkirin ber hindê jî bora pitir yanî şên bêjimê şoreşên bêjim yanî evan eşîretê Kurda dê ew dî bî yanî şoreşê dikirî xelkê Kurdistanê şoreşê dikirî û nerazîbînê wan yê diçêbî. Di van nerazîbîna de her guherz jî û xelkê me jî beşdarê diçêbî. Yani beşdariyê tê de hatiye kirin. Bigire li şoreşa Îlûnê ez pitir şêmakî min melumatê min gulê biyodîtî. Meselen li gundê Guherzê li şoreşa Îlûnê bi hudûdê sih heta 40 pêşmerga hebîne li vî gundî. Beşdar bûye şoreşê de. Şehîdê hebî şoreşa Îlûnê. Êkê li wan meselen şehîd İbrahim Cibraîl Sala 74 hek ez ê xelet nebim li rexê Hacî Emran wê menteqê şehîd bî. Sefer Elî dîsa şehîd bî. Ebdilezîz Tahir ew jî sala 69 yê şehîd bî li Amêdiyê yê şehîd bî li Kaniya Mala. He xelkê Guherzê ye. Husên Mihemed yê şehîd bî. Yani ev ev şehîdê wê wextê de ev bîne û evan hêza hingî hêz hebîn. Hêza rizgarî hebî, hêza bêtwata hebî, hêza yani şoreşa Îlûnê hêzê cura cur hebîn li Kurdistanê hebîn. Pêşmergê me yê diguherz bara pitir wan şoreşa Îlûnê li hêza bêtwata bîn. Yani êkê li wan Elî Şabanek hebî yê Barzanî ew mesûlê wan bî. Yê hêza bêtote û cemaetê diguherî cê pêşmergê ton hemi digel wan de bîn. Em jî wek biçîk bîra min tê wextê çûye medresê teb'an sala heftê ez ê çûyî çûye medresê bîme qutabî. Medrese sala heftê hatiye guherz hate guherz wextê mufawizat çêbî mabeyna hikmetê û Kurda û êdî beyana 11 Adarê yanî piştîngî medresê hatiye guherz. Ez jî sala heftê sala 71 yan 72 yê bize bîra min ê deskengî çûme. Bes ton sala de ez jî çûye medresê. Min seretoyê yê li Guherz xilas kirî. Heta sala 1980 em ê çûye mutewesitê li Dêrelûk. Heta sê mutewesitê min yê xwendê li Dêrelûkê. Her destpêka xwendina bû jiyanê ya min fam kirî, min yê dîtî ez ê perwerde bî serhendê ku em xweda qeziyekî, qeziya miletê me qeziyeka serekî ye li dev me. Yanî ev van dayîbaba Sûsayê fêr kirî. Wextê ez hatî bavê min pêşmerge bî hingî digel Şêx Osman. Şêx Osman Barzanî wextê çûyî teslîm bî çûye nav hikmetê, bavê min neçû diyel li wan. Bavê min hat neqil bî çû diyel Heso Mîrxan menteqa Nehlê. Li wê rê bavê min pêşmergotî kir diyel şoreşa Îlûnê. Yanî ez ê biçîk bîme yanî an îhtîmal e yanî emrê min hew nebî bîra min bê tê bes wekî te te vegêran bavê min yanî hemû gava bû me yê danay ku. Mişkîla me ya serekî ew e em xwedan qeziyekî, qeziya me qeziyeka neteweyî ye, qeziyeka niştîmanî ye, qeziyeka rizgarbîna niştîmanî û netewî ye. Yanî ev em ser vê esasê perwerde bî. Yanî bo me em wisa tatîn ku hema wextê wextê me ereb dîtin ji xala me hema em û ereb dijminê têkî. Yanî wekû destpêkek bû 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 jiyana me. Wextê meselen nekseb şoreşê keftî û me dîtî day babê me hemiya û xelkê me hemiya yanî hecmê wê qeziyê gelek bîl defon. Ew ê kortêkirinê mezin me hemiya kir. Yanî wekû em hemi bîne şoreşgêr, bîne xudan vê qeziya xwe ya ya netewî û niştîmanî rexm Ew bi serê şoreşê hatî an nekse an bêjnî ajbetan bes her bîhvî nebîn ku em xidan qeziyekîn yanî em em wisa hatine perwerdekirin li ser vê qeziyê bê ku meselen em mustewayekê tehlîla siyasî an me hebît em şên merhelê dîraseken û şilûveken bizanîn siyaset çi ye û ehzab çi ye û zilm û zordarî çi bû çi li vê miletê tê tê kirin bo çi miletê kurd yanî maye nava miletê dinyayê de heta vê gavê nebîye xidan kiyor yanî me wesa dizanî ev milete miletekê diyê tê zilmê lê diket yanî em ser vê esasê perwerde bî yanî bi rastî jî dîf mustewayê we'ya wan ewan çawa şiyan tew'iya me bikin ser van esasa daîmen ev ez biçîk bîm Bîra min tê tê em revîn em di gundê de nedimon. Yanî teyare hatin xaniyê me bi xwe soroxkê lê dayî teyarê gundê Guhers. Yanî salê şêsta teyarê xaniyê me yê xirab kirî li Guhers. Û em daîmen bin şikefta vebîne. Yanî ew cihê vê govê jî ez dizanim ew cihê biçikotî em revî çûye nav wan ciha de hemî yê li bîra min û ez vê govê jî gelek cara wan ciha dibînim û ez pê dihesîm. Taban piştî neksa 75ê Kurd çûyî mamê min hingî digel wan çû Îranê. Sala 76ê bobê min hate girtin. Hate girtin, hikûmetê girt bir ket hepsê ve. Şikayet lê hate kirin gotê ev peywendiyê digel wan heye Îranê nizanim çawa muhîm gotê ev digel taxvê cihazê te yanî şikayet babê me hate kirin. Babê me hate girtin emrê min şeş sal bî wextê babê me hate girtin. Dayika min serpereştiya me yê kirî. Yanî em xwe dikirî sala 76 77 piştî neksa wê dî nav e îstîqrarê li Kurdistanê çêbî hate vêrê bes me çi tam li wê îstîqrarê jî nedît. Yanî ji ber ku bavê min zîndanê vebî û em jî li hemiya masterê ez bîm. Yanî wekû kur. Bawer bike Seydo yanî wextê bavê min girtî me heywan hebî, me pas hebî. Nêzîkê şêst heftê pas me hebîn. Xelkê gundê hingî pazê me xir ser xwe tewzîye kir. Her hindeko bir bû me bi xwe dan kirin. Û mesrefa me kete ser wê pazê. Heta bavê min hepsê derketî. Yanî ev tiştê te. Heme pêk ve bîne amilekê yê kartêker li min ku hestê min pitir bi cûlêt an bi livît beramber dijminêt Kurda. Pitir bi me xwedan qeziya, pitir bi me xwedan mewqif li vê qeziyê. Çimku ez hêşta biçîk bo bi min bête girtin. Bi tekîdê kortêkirina ku ew ê dî redfêleka êkcarî ya serbî dê min wê desthilatê dê çêbît ew bobê min birî zîndanî kirî û ez hêşta yê yê biçîk. Yanî bi rastî bi rastî van qezî û weko dijî her hingî jî mamê min her çû Îranê newata ve xalê min çû Îranê her wêrê ew jî şehîd bî xalê min yanî ruheko ya ya berxwedanê li def me peyda bî Netîcê van memorisatê yê ne tebî evê hikmetê digel me dikirin û me me bi çavê serê xwe dît. Êk hebî wextê ez ewilî çûa medresê bîra min naçît çi car. Êkê mesîhî bî digotê Polis dostê babê min wan bî yanî ew. Ew wextê jî qutana taleba tiştekê gelekê tebîî bî. Yanî Vêca babê min jî gote la tirsîne do bixînît. He? Ev me'lim ez gelek dixutam. Yani dîma yewel min hat bawer bike bo min nexweş bî wextê ew tota sefê ve. Yani mamosta. Ela kulîn. Yani qonaxa biçikatiyê ya ez çûy ew mamosta min gote te heftê duyê sê ez ê çûya medresê. Mamostayê min yê tu wextê de êkê li wan polis bî xelkê dêrê bî. Êkê dî digotê Seydayê Ismet hebî ew jî Amêdî bî. Piştî wan mecmueko ew ê dî hatin ya melîma xelkê Xaneqîn û Mendelî bîn. Yanî hingî texaric bîn û hatin guherî bora pitir yan melîme bîn. Bi Xwedê ez nizanim bes Kurd bîn. Ez min nezanî vêca ka feylî ne jî. Yani hingî me bes sura bîn. Vêcarê midîrê wan jî hemû hem min jî nik bîn ya li medresê. Vêcarê bû bû nuktekê li wê ewê dî êkê li wan kiçek hebî yo biçî bî tîna sefê ve. Vêca rojekê hat rex min ve ser kursîkê pa em sê talebe ser kursîko bîn adeten kursîk hindî fire nebîn. Got ewê jî got her vere bila rîn te xwe li ser ve kursîk. Ew jî hat rînişte xwe bi dev min ve ez ê biçîk im jî yanî ewê dî me ew jî biçîk bî. Govekê kiçî di kursîkê de keft. Yanî ne ku min welê kir bes cihê yê teng bî ew keft. Ew melîme robî hat vê codorekî no destê min ding û ding û babo wela min min neêxistiye bi xwe yê ketî. Yanî rastî ew bo min tiştekê ewê dî bî hingî yanî bîra min naçîte be. Êkê li wan Suad bî, Firyal bî, Rib'a bî, Ehlam bî. Evê hingî bîra min tê teve. Piştî hingî mecmua ku diya Seydo hatine ve, êkê wan gotê Seydoyê Mihemed Saleh, êkê dî Sedîq bî, êkê dî Xeyredîn bî. Êkê dî hebî ew fetrekê hat û çû navê wî Ebdilezîz bî, Yerêkanî bî ew jî fetrekê kêm ma û çû. Û yanî heker yekê dî Ezedîn bî rastî yanî fetra îptîdaiyê piştî salê 75 û 6 û 7 yanî medresa guherz nimûne bî bû bû çimku melokê wî jî temam bî û dewameke gelek can jî lê tata kirin û mistewayê teleba gelekî baş bî bi rastî mirov bêjît. Yanî heta me xilas kirî piştî hingî meselen hindekê diyê dêrê hatine vêrê êkê digotê ûşane, goriyal. Hêvîdar im yanî navê wan bêne bîra min ew ê ew ê ne jî kê hêvîdar im dilê wan nemînît. Çimku rastî sih 40 sal emr e yanî heke mirov hindê tişta bîr ket. Bes gelek mamostayê hatiye guherst rastî ku navê hemiya bêne bîra min ez nizanim. Yê dî meselen vê dîmahiyê piştî em çûya mutastê Seydayê Rûbêl hat bî, Îhsan wêrê bî, êkê Amêdî bî, Îhsanekî diyê Akreyîl wêrê bî. Yanî ev e ev mamosta li vêrê bîn. Yanî tiştê rastî mamosta tiştê em pê ew ê dî bîn ev teqelibotê siyasî bîn û eskerî bîn ev ê di menteqê çêdibîn. Yanî meselen bo nimûne di me salekê xwend em çûn xilas bî sal sala paştir ew bî neksep ew ê dî kev cara ku demînan ye sefa me ya bindatir. Yanî ew sal bi me hesab nekir. Zanî Seydo bi rastî guherz di berê de guherz di berê de Medresa dînî hebî li wêrê, feqe hebîne li Guherz dixwend. Hebî Mele Ehmed Guherzî ew ê ders didan û feqe hebîn li Guherz. Ev van feqa her malekê feqiyê xwe hebîn, xwedan dikirin. Yanî rastî pêgeheke baş hebîye di rexê roşinbîriyê de, yê xwendinê de. Dewr û dewr totin yanî xelkê rêkanî gelek totin, bergoreyî totin, xelkê cûrocûr totin. Guherz dixwend wekû dersê dînî. Û piştî hingî jî meselen wextê guherz medrese hatiye guherz bi rastî ev şerî destpêkê ev merhelê ewilî çûy bo Mutewesitê û çûye edadiyê û çûye camîa û meahida derketî rastî rastî destekeke roşinbîrî lê peyda bî mamosta. Yanî êkê li wan ez divegerim dîsa dê piçekê behsê rolê Hizba Şuî ke min vê çendê de. Yanî rastî min bivêd min nevêd ne ez şuî jî bim vê qeziyê bê me ke şuî jî nem ez bawer dikim dê vê qeziyê çimku meseleke wîjdanî ye wekî medresê bî bo perwerdekirina xelkê. Tenzîmatê Hizba Şuî çêbîn wextê Şuî hatiye çiya û mefrezê ton derkeftê kartêkirina şoreşê ser xelkê mistewayê li Guherz mecmûe biraderek têkeliya Şuîya kir hem rexê tenzîmê ve û hem rexê pêşmergotiyê jî ve yanî her rexo pêşmergê ton hatin û tenzîm jî hebî li Guherz. Xelayê destpêkî çêbîn li Guherz. Wextê çêbî evan çi kirin mamosta? Yanî evan bernameyê dana bo roşinbîrkirina xelkê. Ev bername çaye bî? Meselen Seydê Haşim tu li iqtisadê yê şarezay, tu dê bo me muhazirekê çêkey ev şeve ser iqtisadê dê tu axivî. Tu yê mukelif î, hizbî yen tu yê mukelif î. Te digehî? Da tu çê xwe westînê da muhazirê çêkey ewê dî hindeka nezanî da kom bine def me, xirpik ve da guhê xwe denê û da nîqaşê ser ken. Ev mewzûa vê carê bî wekî bernamekê. Roşinbîriyek peyda bî û ew kitêbê diguherz de salê teştê ez bawer dikim mektebê yê mihafiza Dihokê tê de nebîn. Yanî hind kitêbê di baş dest ketin û hatine nav de. Ev qeziye bî destpêkek bû cîlekê yanî rastî ez bêjim yanî dîmahiyê ez şêm bêjime te mefrezeka kamil li Hizba Şuî çê bî li guherz. Bes pêşmerge wê tiveng vê. Ji bilî wan ew ê tenzîmê. Û vê gavê jî bara pitirge wan me'lesef dê bêjim çûne derve. Yanî û ez dê bû mêjûyê jî bêjim û xelkê guher jî bara pitirge wan dizanît. Baştirîn qonax û baştirîn pêkvejiyan û baştirîn harîkarî hate kirin ew merhele bî mamosta. Û wextê wextê ev cîlê he pê gehiştiyo û gund hemû wekî wekî aîlekî lê kiriyo. Salê bidayeta heştê ya yanî heta 83, 84, 85 yanî bi rastî cîlekê ew ê dîbîn û şinî texeric kirin wan hindekê di wan me'hed xilas kirin hindekê li wan kulîye xilas kirin. Yanî ew bî ew barûdix bi ser xelkê de hata xarê ew ê şerê Iraqê û Îranê Ev xelke neşiya temet'ê biket bi şehadêt xwe û ew renc û zehmeta wan birey hinde sala ku berhemê bixwe neve. Bora pitiriya wan jî kevne çiya û bîne pêşmerge û aware bîn çûne Tirka û Îranê û bora pitiriyan wara çûne Ewropa û çûne wara. Yani bi rastî min gote te yani heke manteqe heme wekî guhers pêve çû bo di astekê dî te sicîlkirin bû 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 mêjûyê li manteqê. Bes maalesef Yani wextê jî do herekeko teqedumî dest pê kir Kurdistanê. Yani wextê wextê 79ê meselen wextê hicûm hatî me çi şuya nedizanî. Yani wextê em şuî nebî. Bes piştî meselen hecme çûye ser şuya 78ê 79ê awore bî hatiye çiyo xelkê zanî eve çi ne kî ne evan çi divê behsê çi dikin. Ewan jî ewan jî bora pitir kesên şareza digel de bîn yanî yê yê taybetmendê borê cûr û cûr hebîn. Yanî iqtisadî digel wan hebîn nexbeko yo yo geleko yo yo berketî hate Kurdistanê rastî yanî dîtina min Kurda hint îstîfade li wê nexbê nekir mistewayê îmkaniyet û şiyanê wan ew ê wan heyî. Yanî mefrûz bî pitir şiya bo nîmka. Evan jî kortêkirineko dî ser vê kir û digel hindê jî yanî herekeko dî çêbî nav cihêlê deverê do. Ela esas ev ehzabê te, ev şoreşê te, ev neksevê dikeve netîcê eqliyeteka eşîretê ye û neşêt îdara çi şoreşa bikin ev e û xaseten piştî neksa 75ê wesa bîr dikire ev e ku ev e neşên çi şoreşê dî bikin lazim e bi şêwazekê dî yê teqedumî û yê yê baştir Çînye meydanê û hizbêt siyasî ava kenî û ew bî meselen wextê qiyada mueqet jî çêbî hevrê. Yanî wextê qiyada mueqet çêbî rastî rastî gelek gencêt roşinbîr û roşinfikr û yêt yêt nî û xîngerim gehiştine partî gel. Tu wext de û Hizba Şuî jî geşekir li van. Yanî bêje meselen me hebîn pêşmergêt. Li Guhers me hebîn gel, Spîndarê me hebîn gel, Rezîkê û wan gunda bora pitir yanî Amêdiyê gelê bî yanî mefrezên me xirekî xelkê vê mintaqê bîn. Yeketî û sosyalist ev e piştî hingî yanî ew manê heker em vegerîn van van qezaya îhtîmala bi nebabetê cûracûr seyda. Çimku wextê sala heftê û manê teqrîben 76 77 wextê cemaetê Elî Esker û ew hatî nav Tirka wêrê bîye şer mabêne wan û qiyada mueqet û ew hatî yanî ev e destpêkek bî ev e babeteke mirov şêt gelek li ser ve rawestît ka ev ê çawa destpêkê wekû qeziyet siyasî li Kurdistanê Ez bêm yo me jî dest pê kir awê dî. Elo kulî ev qeziyê te rastî ev e liqa eko biçik xilas nabin. Yani ev mewzu berê xwe dê hizba şuî hat wextê derketê ew bertan kir derket. Hizba şuî şiarê kîfa miseleh nerakir seyda heta mu'temera wan ya Ez bêjim mu'temera sêyê bî, kezî xela ya çarê bî ya sêyê bî li sala 85ê şinî şiarê kîfa miseleh rakir. Yani eger şuya mecbur neban penayê neben bû çekê. Bes çirêk nehêlan bû bû şuya. Yani bi rastî ew be'siya kirê digel şuya tiştê gelek mezin bîn. Bidayetê wextê hatî û heta vê gavê jî siyaseta şuya her ew e Yanî hêzên nîştîmanî kum kete serêk wekû bereyekê kor kin. Ew bî sala sala heştê berê cewqe çêkir Sûriyê digel Yeketê Nîştîmanî Kurdistan û Hizba Şuî bî. Ez bêjim sosyalîst û zehmetkêş ew jî gel de bîn. Belê partiya ev qeziye qebîl nekir. Yanî biçinet vi cephe de. Şuîya gelê mihawle kirin ewan razî bin bênet Cephê cewqe do belê partiya qebîl nekir. Yeketiya qebîl dikir partî bên. Bes partiya qebîl nekir bêne û cephe do. Yani ew bi ehdasê piştî hingî hat wextê neşiyoyî ev cephe ser kevît. Taban hizb muhawle kir cephê cûd çêkir. Cephê cûd çêkir êketî nehate cephê cûd do. Yani ev qeziye yani ma xilafek ma beyna ehzabê Kurdistanî. Hizba Şuî hewlê tuê bi cidî ew bîn yani xir hêzên Kurdistanî kum ket bin berekê ve û xebatekê bikin yani çimku şiarê me û hedefê me xirekê yê muşterek bîn. Me çi îxtîlafat nebîn yanî ser cewherê şûlê. Yanî mucered xîlafêt hizbî hebîn mabeyna ehzaba ew bî kartêkêrîkirin ku heta ev xîlafa hin mezin bin dîma yê şerêt yê yê nexwazra wek ku bêjin lê kevne ve şerêt bira ku jê jî peyda bîn mabeyna ehzabêt Kurdistanî de. Yanî ev qeziye ma ve taban hindek cara gelek ku nexweş e mirov mêjûyê wekî xwe vegerîte ve. Wextê bereyê Kurdistanî Pêşniyara û hatiye kirin ku bereyê Kurdistanî çêbît. Bereyê Kurdistanî jî çêbî baş bî. Ew jî meselen Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan û Hizba Şûî û Zehmetkêş û Sosyalist û PASOK ev hizbe heme beşdar bîn di bereyê Kurdistanî de. Bo yekem car ev hêze kom bîne serêk ew bî me'elesef şedîd fetrê gelek nekêşan ew bî Enfal çêbî û çûne Îranê. Yanî ew qeziye pûşik li çêbiye û. Bi Xwedê Seydo ez ew ê dî nakim bes bi rastî xwe li biçikatiya xwe jî û cemaetê partiya jî ew ê di pêşmergê dikevin vê heqîqetê zanin. Çimku bora pitir em mefrezê partiya bîn vêrê û yê şuiya bîn yanî rastî ehzabê dî me nedîtin vêrê. Bes gelek cara Me he li mala xwe gelekê diqeçavîn pêşmerge di wextê de. Bes hebîn mirovên me digel wan, meselen şevê dayîne wê de bên sibehî bo me zade dîne filan cihê. An ew ê dî. Gelekê li wan pêşmerge. Ew pêşmergê di ewilî yê diguherz. Ev ê çûye digel partiya. Bi tekîd hindek hebîn hema li Îranê hatine zivirîne fêre. Êkê li wan Ebdilxala Guherzî Kodirekê wan bî, ew xalê min bî. Zivrîna menteqê mefreze çêkirin, ew bi herba Iraqê rûnê dest pê kir. Xelkê tehrib kir li eskeriyê çûn derketin, bora pitir çûn. Bo nimûne ew ê têne bîra min êkê dibêjinê Merûf Cibraîl gelê li ewaîla bî wextê çûyî bîye pêşmerge, Sibhî Hecî Dîno wextê çûyî bîye pêşmerge. Yê dî. Gelek xelkê gundê pêşmerge bî rastî. Yani heke ez navê tom bêm gelek in. Êkê meselen Rauf Yasîn bî, Mesûd Elî bî, Mihemed Salih bî, Mihemed Tahir Dîno bî, Casim Ebdullah bî, Ebdulwehab Îbrahîm bî. Yani evê Reşîd Nadir bî, Eyûb Nadir bî. Yani bi rastî ez çêm bême te gelek xelk yê guherzê ye bi navê temiya vê gavê nayêne bîra min bîne pêşmerge û derketin çûne derve. Yani wekû pêşmergê partî û yê şuîl guherz bora pitir hebîn. Taban wextê em çû mutewasitê em têkela wê xelkê dî bîn. Êk hebî ew jî talebe bî her medresê digel me navê wê Leşker Mihemed Avdel bî. Yê hêtîtî bî. Ew xwe nêzîkê me kir û bi elaqat û ew ê dî dê hêve wê ve rojekê hûn biçina bine hizbî. Yanî ev hesta neteweyî me yê çê bî yanî me gote te destpêkê ka çawa malê em perwerde bîniye û ew ê dî bîniye. Dê bine hizbî erê em ewilî ez bîme hizbî digel wan da. Yanî ew ê dikir. Piştî hingî Yê dî meselen yê digel me bîye hizbî min tesîr lê kirey. Êkê digotê Odem Yosîn me ew jî bî hizbî digel me. Êkê dî digotê Salah Îsmaîl ew jî bî hizbî digel me. Êkê dî digotê Remzî Sadiq ew jî bî pêş bî tenzîm digel me. Yanî û ew ev şebekatê diva niyet ew ê dî. Yanî hemo hemo hemî holê ku dû heye. Yanî ew kobro gelek cure doyê te gund me îctîma dikirin derveyî gund bi şevê da kom bî ko cerîde hebî ko çi tişt hebî dayîn te wêrê da bo me dedef me û ew ê dî ket û me jî îştîrak û teberuatê xwe me kom dikirin û me dana çû wek û dest pê kir. Ev e 82yê. 82yê dîmayê 82yê Şebekeke partiya aşkera bî. Posteyek kiçkekê, tiştekê, jinkekê nizanim. Gozimekê got ne me hîn lazim e xwe xilas kem. Xwedê navê te jî yê îhtîmal da binef wan. Dê baş e. Em jî talebeniye li medresê wela me medrese hêlo. Medrese me hêlo em çûne çiya ev e sala 83. Sal 83. Em çûne çiya fetrekê manya li wêrê her divan çiya re yanî hema em her qoçaxî wekî pêşmergo bes rabiyet hikmetê hemû tişt li vor em bes em nebîne pêşmerge rastî em em çûne çiya. Em manya li çiya teqrîben heta sala yanî her 83 dîma 83 min îstîqale diye li wan kir. Min gotê diye li partiya. Min hêlon yanî êkê li wan piştîngî gotê Ehmed Elî şehîd bî feqîre ew bî mesûlê me yê hizbî. Berê hingî êkê digotê Ref'et Taha Kerîm rêxirawa şehîd Zubeyr Teyîb bî yo me. Bes piştîngî em hûn yeveguhastin bû digel Ehmed Elî wan yê Reşoveyî bî şehîd bî ew jî bi şerê PKK û Partî yo. Hindî gotine min bû çi û ber çi min got xwedê hema ez hinde ew ê dîtbim. Ez fetrekê mam ez ez çûm min daxwaz kir ez bime şûî. Kes nehat bête min were bibe şûî. Yanî min di xîlalê wê fetrê de min gelek bernameyê wan xwend, kitêbê wan min dixwendin. Yanî rastî ez pê muethir bîm ev karê çep û yê şûî ya. Min daxwaz kir gel te ew ê dî kir meselen ew biroderê şûîyê tandina guhersêkê li wan aştî amêdî hem îctîmaîyen em nêzîkê bîn hem weko dîjê wextê tot hem gova li mala me bî. Min daxwaz wî kir min gotî ez hez dikim bime şûî. Aştî rehmetî. Yanî ez di xîlalê hewrê aştî re bîme tenzîm. Min hol tenzîm gundê tenzîmê lê hey. Yanî ez zorim yê hey. Bes min nemo daxwaz li wî kir min gotî ez hez dikim pêrkote re bime şûî. Yanî ez wêrê bimam. Gote min ne nebe pêşmerge hema mîne mal. Min jî adeten yanî ew wekî tenzîma hizbî ew tiştê got bo me ew dî kir bo me jî heme cêbecê dikirin û îctîmaat û îştîrakat û ev tiştê me jî me berdewam dan. Heta sala 85ê. Sala 85ê em mecmueka biradera me biryar da em gehîne rêzê Hizba Şuîl Seriya 5. Ev qeziye Seydê Haşim qeziyeko ya ya geleko mezin bî bo me tu wext do. Yanî li manteqê ji bilî Amêdiya kesî dî şuî nebî. Em jî çûn em çend kes bîn ez bîm. Hawrê Berevan Guherzî bî, yekê dibêjinê Dilbirîn Sibhî Salih, Serwer bî, Xuşevî Xelîl bî. Yanî em ev her pênce em çûn wekî wekî înqîlabekê çêbî li Guherz. Yanî tesewir ke Seydê Hoşim wextê em çû bîye pêşmerge Gundî wel malên me kir îdî malên me neşiyan derkevin nav gundî de. Yanî wesa muhareba me hate kirin. Bîra min têt em çûn teqrîben çar heyva em neşiyan bêne mal. Erê taban mala ser mînberê hicûm dikirine me li gundî. Yanî li ser mînberê vîca herbek çêbî yanî ya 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 gelek nexweş. Piştî çar heyva hizb got dê çînye guhers. Bo me gelek nexweş bî çimku em bên xwe malê me bi wan ya nexweş bî. Bi rastî em hatin em hatine mal em hatine gundî. Bîra min têt babê min gote min neyê mala me. Min gotê bilo. Min gotê ez pêşmerge me dê şîvê xwe min diçime mizgeftê. Nivîngê xwe bem diçime wê. Yani gehişte ve hedi. Ala kulîn paman em şevê man yer mal. Got em her malet xwe bin. Em hon ya mal nivistî. Ê man wala nêzîkê nehde rojeka em hon yan mal. İcaze me wergirt em hon yan mal. Hêdî hêdî pa gund jî xir mal li gund me tezîmatê tê dayî. Me ew jî da kar kir ku pîçekê tehdîa wez'a bête kirin Hizba Şuî ku ev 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 zexta li ser me û aîlên me pîçekê pîçekê bişkên. Fi'len rolê xwe îna. Baweriya te bê Seydê Hoşim Dîma yê wel me hat em tatî mezûm kirin rexê xelkê gundî ve. Xelkê adî yanî rêzek û teqdîreke taybet bo me çêbî di gundî de rastî rastî. Yanî ne ew e ez vê qezî bes her tiştekê tu rast û xizmeteke diristê de bikey rolê wê paqiş dê nîşa xelkê dê xelk bînî. Rengvedana ku gelek û can reftar û kiryarê di me dane tesîr ser gunda hebî. Yanî me gote te gava dijî min carek ku dibêjime ve. Yanî wê merhelê wel gund dihat xir wekî aîlekê lê hatin. Yanî gelek gelek ewê dikirin. Û yanî berê hingî jî wextê em tenzîm jî hem rêka hizba ya partiya hem rêka dînî gelek gelek mihareba me tate kirin. Yanî em neşêm çinge cihekê rînge xorê. Îhtîmala gelek mizayqa me tate kirin. Bes ev qunaxa xirekê me birîn û guherz piştî heta vê gavê jî ev zahîrê tê de Yanî zahîrana ê ku du qebîl zahîra ê ku du qebîlkirinê ku tu ev hizbe ye eve eve ye ew gelek baştir e li xelkê dî heta vê gavê jî. Çimku çi mala tu vê gavê li guherz bînî îlla êkê şuî îhtîmal hebûye tê de an du sê nefer tê mal de şuî bîne. Bi co berhendê tesîreka yo evê diyê hebî. Ev merhel wextê em çi bûye pêşmerge taban me gote te em hodiye ve piştî çar heyvo em moniye ve hêdî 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 wez'a tabiî bî. Dê yanî em çûn bû piştî hingî me beşdarî kir di karê eskerî de û me emeliyat kirin û me şehîd dan û me birîndar dan û yanî ev mesîra me berdewam bî heta Enfal çêbî.